Peykerê azadiyê ango berxwedaniya jinê yê li bajarê Silêmanî yê Başûrî Kurdistanê hatî çêkirin li ser destê pêkesaz Zêrek Mîra gihîşt bajarê Kobanê û ew hat pêşwazîkirin ji aliyê Rêveberiya Kantona Kobanê. Îro jina Kurd mirovahî tevahî parast, nî însaniyetî bi hemû kesan naskirin da neteweke demokrat li ser axa xwe biafirînine. Ji bo vê yekê jî bi rihê wan em careke din ê dibêjin hûn bi xêr hatin û pir bi dilşatî jî em bi xêr hatina we dikin. ئەو قارەمانیە گەورەی ئەم خوشکانە بێت و ئەو خوشکە شەڕڤانانە بێت کە لەم شارە تۆماریان کرد کە هەر تاکێکی کورد پێی سەر بەرزە. دیاریەک لە باشوورەوە بۆ ڕۆژئاوا، لە پایتەختی ڕۆشنبیرییەوە شاری سلیمانییەوە بۆ شاری بەرخودان شاری کۆبانێ، هیوادارم توانیبێتمان بە دیارییەکی بچووک پشتیوانتان بین، هاوکارتان بین، هاوسۆزتان بین، هاوخەمتان بین، هاوشادتان بین. Piştî pêşwaziyê şanda ku bi pêker re hatî, ew li gel Rêveberiya Kantona Kobanê û fermandarên YPC'ê re civiyan û diyarî û pîrozbahî ji hev re pêşkêş kirin. Ji aliyê xwe ve YPC vê diyarê buha dinirxîne û bi wateyeke mezin pêşwazî dike. Vî peykerê hetanî vê derê em wekî YPC gelekî kêfxweş in û ji bo me gelekî bi nirx e, gelekî bi wate ye û em gelek spasiyê xwe ji bo heva zîrek û gelê me yê Silamanî em silav dikin. Ji wê derê hetanî vê derê bi hatina vî peykerî em silavê xwe diyarî dikin û kêfxweşiya xwe didin diyarkirin. Pîkesa Zîrek Mîra dest bi çêkirina vî pêkerî kir piştî ku berxwedaniyê YPC bû sembol û mînaka berxwedaniyê li tevahî cîhanê. Daxwaziya wî jî ku diyariyeke bo hêzên YPC pêşkêş bike, lewra ku dest bi çêkirina vî peykerî kir. ئەم پەیکەرە بەرزییەکەی 9 مەترە و لە مادەی پۆڵستەر پێکهاتووە، قورسی حەوت تەن بۆ هەشت تەن ئەبێت. لە ماوەی سێ مانگ و نیو بۆ چوار مانگ کارمان تێکردووە بە تەواوەتی. ئەو بۆ ماوەی سێ ڕۆژ ئەبێ بە ڕێگاوەین، بە خۆشحاڵیەوە گەیشتینە شاری کۆبانێ. Diyar bû ku peykerê berxwedaniya jinê di roja cejna jinê de bigihe Kobanê. Lê bûyerên ku li Girê Spî qewimî û qutbûna rê di navbera Kobanê û Cezîrê de bû sedema derengiya gihîştina peyker li Kobanê. Li gorî rêveberên Kantona Kobanê ku wê ev peykera di panzdî vê heyvê de were danîn li qada ango zivra berxwedaniyê li Kobanê. Baran Misko, NRT, Kobanê.